Kurdistaniyên azîz, êrîş û gefên li ser herêma Kurdistanê. Hereketa Azadî û ciwanên neteweyî Kurdistanê li Diyarbekir derbarê mijarên serhekeyên Kurdistanê de civînek çapemeniyê li dar xistin. Di civînê de hevdê berfanbarê Roja Alaya Kurdistanê hat pîrozkirin û derbarê êrîşên PKK û YPG de hat amajekirin ku nayê qebûlkirin axa bi keda Kurdan hatiye azadkirin rastî êrîşên ku xizmeta xêrnexwazên Kurdistanê bike bê. Sekreter Hereketa Azadî Metin Pîranî dibêje dema li ku dere cîhanê be bila bibe Kurd ketine tengasiyê ji başûrê Kurdistanê destê alîkariyê dirêj bûye û tişta tê kirin zirareke mezin dide hemû Kurdan. YPG parastina xaka Sûriye dike, ji bo demokratîzekirina Sûriye kar dikin. Pirê cara jî daxuyanîn dan gotin em ne hêzekî Kurdî ne, em hêzekî Sûrî ne. Lêbelê ev jî li dû PKK êrîş dibin ser pêşmergeyên Kurdistanê ser xaka herêmê Kurdistana pîroz. Em viya qebûl nakin, bila Kobanê ji bîr neke. Wextê Kobanê hêzin YPG ketîbûn tengasiyê biriya hêzin pêşmergeyê Kurdistan çûne Kobanî rizgar kirine. Em ji hêzin Kurdan ev hêst û remanê dixwazin. Di civîna çapemeniyê ya Hereketa Azadî de çavdêrên siyasî jî beşdar bûn û balkêşandin ser Roja Alaya Kurdistanê û êrîşên PKK û YPG'yên ser başûrê Kurdistanê û pêşmergeyan. Çavdêrê siyasî Mehmet Ekin Canî zimên ku watedar e roja beriya Roja Alaya Kurdistanê êrîşî nirxên neteweyî Kurdan tê kirin ku ev yek nîşan dide ku di pişt êrîşê de kîjan hêz hene. Roja Alaya Kurdistanê milletê Kurd, xelkê Kurd, gelê Kurd re pîroz dikim. Gelê Kurd înşallah serketî be binê wê alê de. Tarîha Kurdan înkar dikin. Serheldanê Kurdan înkar dikin. Ala Kurdistanê înkar dikin. Rêberê Kurdanê jî Şeyh Abdullah Neyîrî heya Barzanî heya Şeyh Seyyid Efendi heya Xalid Begê Cibrî heya Hereketê Dêrsimê nabînin, xwe tenê dibînin. Eyna kesê nabînin, eyna xwe dibînin. Ciwanên ku tev li civîna çapemeniyê bûn jî amaje kirin ku nirxên neteweyî Kurdistanê ne nirxên aliyek û partiyek tenê ne. û dema êrîş li nirxên neteweyî yên wek pêşmerge, ax û alaya Kurdistanê tên kirin, kî kiribe bila bike ev yek tevê wateyê ku êrîşî hemû Kurdan hatiye kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24 Diyarbekir.